Tomarkirina fermanberan û xanenişînan di sîstemê bayometrî çe de berev dumahîkê çît. Hikûmeta herêmê jî wan fermanberan didete ber dadgehê ku bi neyasayî zêdetir ji mûçe xwe wergirtîne. Li gor zanyariyên Tanûke 90 sadê ya fermanberan û 78 sadê ya xanenişînan û 60 sadê ya tora parastina civakî û 82 sadê ya kesûkarên şehîd û enfalkiriyan navên xwe li sîstemê bayometrî mûçe tomar kirîne. Li gor zanyariyan çi çîn û toêjek ji wî sîstemî naderkevît û di van nêzîkan de yekîneyên serbazî yên 78 yên hêzên pêşmerge û asayişê dihêne tomarkirin. Her çend e tanûke nehatiye zanîn çend mûçeyên zêde û bin dîwar û du mûçeyî hene, belê hatiye zanîn ku jimareka zora mûçexwarin zêde û bi binema hene û jimareka zor li ber dest in û hatine aşkerakirin. Bo çareserkirina diyardeya mûçexwarin bin dîwar û du mûçeyî, hikûmeta herêmê yasayê serederiyê digel diket û sizayên yasayî didet. Civata Wezîrên Herêmê li heyva Nîsana sala 2016 biryar da projeyê sîstemê bayometrî mûçe bihête cêbecêkirin û proje jî li heyva yazdehî wê salê çûye di biwarê cêbecêkirinê de û tanûke nêzîkî 90 sedê fermanberên medenî û damûdezgehên hikûmranî navên xwe tomar kirîne ku her êk jê fermanberên damezrandî û girêbest û pêşmerge û asayiş û xanenişîn û kesûkarên şehîdan û enfalkiriyan digirît. Piştî dirêjkirina wadeya tomarkirinê ji sîstemê bayometrî bo êkî adara ev sal e, hikûmeta herêmê biryar daye her mûçexurek tawî demîn xwe tomar nekiribît, mûçe wî dihête rawestandin. Derbarê wan kesan ku piyasayî zêdetir ji mûçekê heye, wekî kesûkarên şehîd û enfalan yan kêm endamên sengerî û zîndaniyên siyasî, hikûmet li ser wî babetî danûstandinê diket û çareseriya yasayî diket. Li demê sê heyvên borî ku prose birêve çît 842 hezar mûçexora navên xwe tomar kirîne ku li Silêmaniyê û Germiyan û Helebce 361 hezar kes û li Hewlêr 316 hezar kes û li Duhokê 166 hezar kes in. Ew jî zor kêmtir e ji wê jimara mûçexorin ku niha mûçe ji hikûmeta herêmê werdigirin. Dihête pêşbînîkirin nêzîkî 200 hezar mûçeyên zêde aşkera bibît û bi vegerî te ve xezîneyên hikûmetê.